Sena ji bo çareseriya zikçûnê diçite nexweşxaneyê. Lê li gorî gotina dayik û babên Senayê kiça wan bi şaşiyeka nûjdaran peykeftî li nexweşxanê derdikevît. Piştî birîna destê wê jî bi du rojan parêzgarê Duhokê radigehînît pênc kes hatine desteserkirin ku nûjdarek û karmendekê saxlemiyê di zîndanê de mayîne û sê kesên din bi kefalet hatine azadkirin. Du kes yê hatine girtin vê gavê di zîndanê de ne. Dixtoreke, pizîşkeke û karmendekê saxlemî ye ku em dijî Mozamit. Sê kesê dijî bi kefalet hatine berdan, belê pa dadgeh û îcraatê yasayî dê di berdewam bin derheqê wan kesa de ev ê di ev xeletiyekê bi heq. Serokê Saxlemiya Duhokê jî dibêje ev rîdanên dirust bûyn li demê derbasbûy da ne hemû ji şaşiyên nûjdaran bûyne. Lê danpêdanê bi rîdana Senaya du salî dike ya ku ji sedema şaşiyeka nûjdarî destê wê hatiye jêvekirin. Malbera sibahî piştî encamê di lijnê bên em ragehînin dirustî ka lijnê biryara lijnê çi bûye û hemî encama ragehînin we li ew lijnê di berî hingê jî bo hemî ragihandinê bideyne xuyakirin. Ew haletê di berî niha çi bûn hemî xeletî dixtora nebûn. Hindek ji wan xeletî muteweqe xeletî nebû eslan muteweqe bû nexweşî bû peyda bûy. Lê eva nûke çêbûy xeletiya wazih e, xeletiya çêbûy û ev xeletiya dê ti dest nîşan kir. Birîna destê Senayê karvedan li dîv xwe da hêlan hem li torên civakî û hem li cadeyên Kurdistanê. Di demekê de di heyama pênc mehên derbasbûyî de birîna destê Senayê dibîte çwarem rîdan ku li gorî gotina kesûkarên wan bi sedema şaşiyên saxlemiyê bûyne qurbanî. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.